Navê min Nalîn Mihemed e. Ji bo bidawîkirina gava yekemîn ji bo yekîtiya Kurdî ez ji bo vê jî pîroz dikim. Yanî girîngiya ji bo yekê yekîtiya gelê gelê Kurd yan jî ehzabên Kurdî yan jî çi tevgerên Kurdî hebe jî ew bi xwe xurtbûnekê dide. Hêza hê wekî hêz li hemberî dijmin pir xurt dike. Ji bo vê jî êrîşên dijmin dibijî êrîşek pir hovane jî bi vî rengê hanê li ser me bibe. Lê tevlî wê jî pir tirsa wan heye ji yekîtiya gelê Kurd. Ji bo vê jî em pîroz dikin. Em hêvîdar in ku gavên hîn mastir, hîn xurttir jî bê avêtin. Taybet ji bo êdî gelê Kurd bi hebûna xwe êdî hîs bike, bi yekîtiya xwe hîs bike. Yanî her êrîşên ku dijmin dike ser çanda Kurdî, ser zimanê Kurdî, gelê Kurd bi giştî jî ve em bi hêvî ne car dijî em dêjin em reca dikin ji partiyê xwe yê Kurdî yekîtiya xwe ava bikin gê îro em rastî jî gavnî xwe yê rastî dîrokî deynin. Navê min Ebdulqadir Ferhan e. Her êrîşên dewleta Tirk ya faşîst ro bi ro li ser gelê me metirsiyekê nîşan dide rastî. Ji bo vê jî banga me ji hemû partî û rêxistinên Kurdî taybet yekrêziyek em di vê demê de, di vê pêvajoyê, di vê qonaxê de hewcedarê yekrêziya gelê Kurd in. Ji bo em bikaribin van metirsiyan li ser gelê xwe birawestînin. Ji ber vê jî em vê gava ku lihevhatina partî û rêxistinên me lihevhatinek pîroz rastî em pîroz dikin û em dixwazin bêtir bêtir yanî zûtir çiqa Çiqa zûtir be, çiqa lihevhatina kurdî, yekrêziya kurdî zûtir be, em wê wê demê dikarin em bigihêjin qonaxa siyasî, pêvajoya siyasî. أنا علي عيسى من حي المفتي. نحن يعني الحقيقة يعني نحن مبسوطين لاجتماع الأخوة الأكراد أخوتنا الأكراد مع واتفاقهم مع بعضهم البعض لكي نخلص من هذه الأزمة من هذا الوباء اللي أتانا من الشمال ومن داعش ومن كافة الأصناف. يعني الحقيقة يعني في ارتياح. اتفقوا على عدد من البنود حسب ما سمعنا اتفقوا على عدد من البنود وإن شاء الله هناك خلافات بسيطة وإن شاء الله في طريقها إلى الزوال. والله نحن نناشدهم، نناشد كافة الأحزاب أنه تضع الخلافات جانبا، تضع وتتحد مع بعضها البعض لكي تقف في وجه المستبدين الذين يحاولون تدمير الشعب الكردي والشعب العربي كافة فئات الشعب. نحن معهم. نعم.